کمیسیونا بلندیا کاروبارên penaberan ya bi serneteweniya girtî ve dohra gihand ku zêdetirî 700,000 koçber û penaber di rêya Deryaya Spî re gihiştin Ewropayê û zêdetirî 3,000 duêreyê de jiyana xwe ji dest dane. Komisyonê diyar kir ku ji vê amarê 562,000 gihiştin Yûnanê û 140,000 gihiştin Îtalyayê ku piraniya wan Sûrî ne û li Yûnanê serêsazî 64 ji wan penaberan Sûrî ne. Di daxuyaniyekê de ji rojnamevanan re rêxistina navdewletî ya koç û koçberan tekez kir ku tevî, xirabî û zehmetiya siqayê ev hejmar hingî dibe zêde dibe. Ji aliyekî din ve wê rêxistinê diyar kir ku ji ber siqa xirab êdî şopandina qayîk û belemên penaberan li deryayê de pir zehmet dibe. Li gor wê rêxistinê ku ji destpêka meha dehan ve 2015 106,000 penaber ji Tirkiyeyê gihiştin giravên Yûnanê. Ku 9,000 gihiştin girava Lesbos, 22,000 li girava Chios, 21,500 li girava Samos û 75,000 gihiştine girava Liros. Herûha 7,203 penaber gihiştina Îtalyayê û ji meha yekan ta meha nehan 3,500 penaxwazên Sûrî gihiştina İspanyayê. Girêdayî vê mijarê ve rawêjkara Almanî Angela Merkel hişdarî da serokên Rojhilata Navîn û Ewropayê yên ku li Brukselê civiyana ku ew nikarin krîza penaberan bi tena xwe çareser bikin û pêwîstiya wan bi alîkariya Tirkiyeyê heye.